Temaşevanê me Koordinasyona Jin a Kantona Feratê îro civîna xwe ya salane li bajarê Kobanê li dar xist. Civîn bi beşdariya nûner û hevserokên jin yên deste û saziyên Kantona Feratê li avahiya Encumena Cibcîkar hate lidarxistin. Di civînê de rewşa siyasî û geşedanên dawî hate nirxandin, her wiha sazî û desteyan raporên xebatên xwe yên salekê xwendin. Piştre nîqaş li ser kar û xebatên jinan û astengiyên ku li pêşiya xebatên jinan derdikevin hatin kirin. Koordinasyona Jina Jinan a Kantona Feratê nîqaş li ser nexşeya xebatê ya salê de hat jî nîqaş li ser wê hate kirin. Ji xwe wekû hîro tê zanîn em civîna xwe yê salane a Koordînasyona Jin bi giştî a Herêma Firatê em li dar dixînin. Piştî salekê ji ked, ji xebat, ji karî ku dihatê meşandin hîro em nirxandinê kar û xebatê xwe berferehî dikin. Serî de em vê civîna xwe li tevahî jinan pîroz dikin. Jinên ku li qadên şer, li qadên têkoşînê li ber xwe didin li beramberî hemû cureyên êrîşên li ser jin bi giştî. Em wan silav dikin. Bi giştî civîn îro di nirxandinên civînê de yan di mijarên esasî yên civînê ku tên nîqaşkirin bi giştî kar û xebatê kordînasyona jin bi giştî jin di nava rêveberiya xweser de bi çi rengî bû, di çi astê de bû, zehmetiyên ku li pêşberî karên wan derketî çi bûn bi giştî bi vî rengî tên nirxandin. Zaten ji xwe civîn bi xwendina raporê. Her wiha bi sînevîzyon û wê bi nirxandina rewşa siyasî û rewşa rêxistinî bi dawî bibe û bi plansazî û bi nêrînên ku em bikaribin ji bo sala bê zehmetiyên ku li pêşberî me derketî, astengiyên ku me di nava kar de jiyan kirî bi giştî ku em bikaribin wekû jin him di halî pergala xwe ya hevserokatî garantiya wê bikin him wekî din bi giştî ku em bikaribin sîstemekî bi hevbeş, sîstemekî bi hev re karkirinê hîn bîtir ku em bikaribin şer'iyeta wê çêbikin. Ajitasyona ye. Xwe rêxistin bikin, enerjiya xwe rêxistin.